Amerîkano navê wî Ummet el-Mesalih e. Ser meslehetê xwe dimeşe. Jê re ne muhim e miletek dibe dehiyê navê û tiştê bûye bi eno dibe me Kurda ibretek hilîne wexta ji Kerkûkê. Me ji Kerkûkê hilînena dibe me ibretek hilîne wexta serokê gotî berî du sal û sê sal e digot xerbî furê tiştek e şerqî furê tiştek e. Û berî çend roja jî wextanî bi mumesilê Amerîkî ne rûdinê li Hewlêrê qeleqê xwe xuya dike. Qeleqê xwe ya dikir îsa me ibret jê negirt. Gor mewqifê me, em nikan ti mesalihê ji Amerîkana re beyne me id mezin hene, wek Tirkiyê, wek Rûsa, tiştê wan bi cih tînin, ne bi hacetê bi eno îtîmadê bidê ser Kurda. Kurd heleqa tev zeîf e û em jî xwe teban yek ji esbabê zeîfbûnê me amlî zatî ye. Heyst sal in me çi kir? Me Ereb kirin dijmin bi xwe re. Me Kurd bi xwe bi xwe em bûn dijminê hev de û me nikanî biryarek bistanda û me nikanî ibretek hilîne em heyst sal in adatine bi destxêrî xwe de. Teb'en ne bes Kurd, Îtîlaf jî û muaredê Sûrî jî û Beşar jî heme adatine bi destxêrî xwe de em tenfîz dikin, ecindê xêrî xwe em tenfîz dikin. Beynema em me rojekê ji roja jî em nefikirîne lê eno ji ber em çi Ji ber me em çêkirine, îtîmad dane ser me, bi me girtine ji bo em mesalihê de wan pêk bînin. Amerîkana jî tim li bedaîle digere. Tala me wekala hene, îza ne bi hacetî me ye. Wekala hûrû Tirkiyê ye, Ewropayê ye, Rûsa bi zat.